Heyder merheba. Ser çavê min. Çawa ne baş ne? Elhamdulillah. Saxbê. Ser çavê min. Xêr hatin. Saxbê nav xêrê da bê. Em dixwastin gundê we jî nas bikin. Gundê ya we ra. Navê gund Tevşû e. Tevşû e. Ne? Erê nêve gund Tevşû e. Erê. Navê gund ji ku hatiye? Nêve gund Tevşû e. Tevşû sirf ê ku bav û kalê me vir de tu meh bûne sirf ser xwe lêxistin. Çi ser xwe lêxistin? Pir ji doxiz erd xwarî, ji xizînî xwarî, îdî xwarî gotê Tevşû vana Tevşû ne. Sirf ser xwe lê dixe. Ama gotina Tevşû çi ye? Da ew pê erd dikunê ne? Ha? Erê. Ber dara dema dikulin. Yani ber daran dikulin, ber giderê. Çi Ji we re dibê Tevşû? Erê. Ama gotina gund ne ji we hatiye, ji Timehê hatiye. Timehê hatiye. Wala ev cara yekemîn ez dibînim yek dibêje em timeh ne. Her kes pesna xwe dide, dibêje em camêr ne. Ne? Ji timehê hatiye. Apê Heyder, gund niha gundê we gelekî mezin e. Erê. Ne? Çi qasa mal e? 170 mal in. 170 mal? Kes bar kirî bajara ji gund çûne? Çûne. Ku derê? Çûne Kobanê. Hinek birozek meyl min bicê çor pênc birozê min hinek Kobanê ne ji gund jî hinek li Kobanê. Erê. Li Helebê, Şam. Li Helebê hene dîsa na hene li li Himis dixwîne. Himis cam et. Maqsada min ji berê de mesela wek malbet. Na na der neket. Giştî li gund ne. Gîl gund. He. Niha va salna derketî niha li hoş dixwîne, li Heleb dixwîne, niha hat. Î bere qedan dî Seydê Lîl vira kes derneketî. Baş e. Ji ber wê gundê we mezin e. Erê. Erê. Niha gund em bijin biçûkijin eşîrê ne. Em eltê me re dibê eltêrî. Em eltêrî. Girêdê kijan eşîrê ne? Em dibê eşîr. Em kê em kê tik eltêrî qerîş îsik yek e. Eltêrî qerîş îsik va dibe yek. Ekê tikî ne dibe yek. Ve dibe dûr re tê heft bav melkîş. Ku çay em radibin hev dixînin, em radibûne hev. Qerîş eltêrî îsik yek e, melkîş yek e. Wanî em radibûne hev de. Çend gund ne? Çar gund ne. Eltêrî ne? Erê çar gund ne. Tevşo, Tevşo, Qirîc Wêran, Qelarîş, Gizirîk.